جەگەر پۆلە لە قەوغانە لە مرد لە مەیدانە نەمر بەرزانیێ پێشرەو بلند بازێ لە عەزمانە تەهۆزێن کورد ددان سەر هەڤ ji bo dozê melê zana tu hêja yîk û ez bêjim ji helbest û silogana. Endamê Komîta Cîbicîkar ya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriyaya û endamê Desteya Nivîsînê ya Pênûsa Azad a. Helbestvan Emran Menteş di sala 1971 de lê gundê Nayif yê di navbera Amûdê û Hesekê de li Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bûye. Hilgirê bawernameya zimanê Erebî û di dibistanên Hesekê de mamostetî kiriye. Ji sala 1989 de me dest bi hûnandina helbestê kiriye, helbesta Kurdî. Rastê ez mamostê zimanê Erebî me lê min dît ku mirov divê bi zimanê dayîkê binivîsîne. Nemaze duwarê afirandinê de çi helbest çi çîrok. Mere mirov binivîsîne bi zimanên din nexeme. Lêkolîn bê, dîrok bê, lê duwarê afirandinê de çîrok û helbest narîna me divê bi zimanê dayîkê be. Ta niha sê dîwanên helbestan yên helbestvanê Kurd Emran Menteş hatine çapkirin. Serbarî hin berhemên din ku hîn destnivîsin. Ji berhemê minî çapbûyî dîwana yekem Kaniya Jînê, a duyem Derdê Evînê, a sêyem Mujdeya Azadiyê hin berhemên minî din hene hîn ne çapkirîne destnivîsin. Ana edwarê çîrokê jî dinivîsînim. Kurte çîrokin min hene bi navê Sînorê Tirsê. Helbestên Menteş duwarê netewî niştîmanî û evînî dene û li ser bavê rohî yê netewa Kurd Mela Mistefa Barzanî û li hingiya pêşmergeyan e. Ta niha çendîn helbestên wî ji aliyê hunermendên Kurd ve mîna hunermend Masûm Şikakî, Dilan Darî, Fehed Bekko û hejmareke din hatine strandin. Pêşmergê dilêrim ez wekû şêrim li qewğan herdem ez siwarim bo welat ez can bi qurban. Hêvî û çi omîdim ji bo doza gelê Kurd ez dengê gelê Kurdim wekû bahoz û volkan.